Keçeke biçûk e ji Rojavayê Kurdistanê. Ew keça han temaşevan û bînerên hêja keçeke temen biçûk e li gelekî berhemên ciwan li gel wê hene. Her wiha jî gelek zimanan dizane. Hindek ji dîmenên wê keçê bibînin û em ê bi xwe jî we bidin naskirin. Fermo. Ji bo we yî. Ji bo zaroka yî, zarokê Rojava. Îro em ê ji Almanya pirsekî bipirsin. Pirsa me çi ye? Her yek wê pendek Almanî ji me re bêje. Bes berî em dest pê bikin ez ê ji we re pendek Kurdî bêjim. Eqlê sivik barê giran. Kann mir ein deutsches Sprichwort sagen? Wie man in den Wald hineinruft, so schallt es auch wieder raus. Dankeschön, das war toll. Gerne. Dîlera keçeke biçûk e, pêşkêşkar e, li radyo jî bi kar dike. Pêşkêşkar e di radyoyekê de li Almanyayê. Nizanim ka min hejê pirsim bê kîjan bajarî jî dibîne, çi dike û çi nake û çi berhemên wê hene. Ew bi xwe bi me re be li ser ya Skypeê. Dîlera dema te baş be. Bi xwe hindek kêşe me dît heta ku em hatin gihan te lê ez dixwazim bi rastî jî hindek vîdeoyê te jî me dîtin. Vîdeoyê te geleke ciwan bûn, vîdeoyê ku te pêşkeşkeriyeke ciwan tê de kiriye. Ez destpêkê xwe bide naskirin bo me wê gelek baş e. Belê bi rastî ez dixwazim vê bêjim ji 11 salî me ez derim safê pêncam Ez Almanyayê û ez ji Rojava, ez ji Rojava têm û Qurbêsiyê ji gundê Çetilê. Ev wî sê sal û nîv ez Almanya me û ez derem medresê û programa min Dîlara amade dikim. Zor baş e Dîlara. Dîlara bi rastî jî me hindek vîdeoyên te li ser Torên civakî sosyal medya me dît, me dixwest em te re bipeyivin wek ku bi di ehlê dirbêsiyê wan dibêjin. Dîla ez dixwazim nas bikim te kengî xwest ku tu têkevî nav mecalê ku tu pêşkêş bike, bernameyê xwe pêşkêş bike, tu vîdeoyan bonî zarokan çêbike, bonî minalên yên bêjin yên Rojava be yan jî yên Kurdistanê be. Yanî te kengî xwest tu dest pê bike yan jî kî Hêj ku tu mesen bigihê vê serkeftinê. Û ez ji bo zarokê Rojava ne ji bo Rojava jî ji bo hemî zarokên Rojava ê Alman ê her kesî ji bo wan ez programek zaroka çêkirim û navê programê bû Mitîlara bi min re û ez gelkî bi kêf bûm û ez alî zaroka dikim Û min got ez ê dewam bikim, dewam bikim, dewam bikim heta ez karim ji bo Rojava jî. Û ê musawir yanî tîma me yî, tîma programa min Dîlara Elmanî, tîma Elmanî musawirî. Ez gelek zarokan li ser radyo peyivîm. Dîlara tu çend zimanan dizanî? Ez bêjim wekî ku min mulaheze kir tu gelek zimanan dizanî. Tu çend zimanan dizanî? Ez pênc zimanan zanim, Tirkî, Erebî, Kurdî, Almanî û em medresê Îngilîzî dialimin yanî pênc. Belê, gelek baş e. Dîlara niha wekî ku ez dizanim te projeyek nû dest pê kirî, projeya te jî ku zarokên Rojava jî bi te re bernameyê te pêşkêş bikin, wekî peyamnêr bin bo te, yanî wekî murasil bin bo te. Ê tu çi bo wan pêşkêş dikî? Erê, nûçegihanê min li Rojavayê yên zarok in, alî min dikin û ez ji ev malûmanê ê ez ji Rojava distîm ji ber nûçegihanê min î zaroka ê Rojava ne. Belê. Ez ji vir ana spasiya wan dikim. Baş e, Dîlara tu dixwazî tu pêşerojê de çi bike mesela çi din efkar li gel te hene, hizir li gel te hene ku tu tiştên din bike di pêşerojê de? Tu dixwazî bibi çi? Yanî ev tiştê li pêşiya te tu dixwazî dibi çi? Ez mezin bûm, ez dixwazim yanî hîn gelekî tişt bala min dê bes ez dixwazim ewelen Gê çê bibim diktora tecmîlê. Belê. Û ez dixwazim wek we wek tê ana ez te dibînim te gelekî xweşik e Hayatım spas. Ez dixwazim bibim wek tê muzîya Belê. ava mezin û yani bi rastî de gelekî xweşik e ana te dibînim. Dijî xweşik e. Dixwazim bibim wek tê. Belê. Baş e. Dîlara. Mezin bûm wê çi bibe. Belê Dîlara, tu tişekî dawî dixwazi bo me bêje. Em jî gelekî kêfxweş bûn ku tu bi me re bû bi rastî jî. Ew bo me tişekî gelekî serfirazî ye ku zarokên me yên Kurdan bi vî awayî bikaribin zimanan fêr bibin, alîkariya zarokên din bikin, bikaribin xwe pêş bixin ew bo me tiştekî gelekî baş e. Di dawî de tu dixwazi tiştekî din bêje Dîlara? Belê ez dixwazim tiştekî din bêjim. De fermo. Ana ez ana ji hemî dewleta ji hemî zarokan ji hemî xelkê ana dibêjim ji ji kirma wan bi bera hebkî pere bişînin Rojava bi bera yanî wan bişînin ji bo zaroka bera alîkariya wan bikin lazim êdin bihesibînin ev zarokê wan in û lazim pere bişînin. Yanî ê Rojava hacetî ev perana ne. Bes em xwe em giş dewlet giş lazim ev herba bisekinin. Her zarok her zarok lazim alîkariya zarokek Rojava bikin. Û yanî ew ji we re ana gişî dibêjim alî Rojava bikin. Belê. Gelek spas Dîlara El Muhammed ku li gel me bû, bi xwe li Almanyayê bû û niha bi me re bû bêhtir li ser jiyana xwe, karê xwe, pêşketinên ku pê re di jiyanê de çêdibe bo me got. Gelek spas Dîlara, em te spas dikin û înşallah careke din ku te hat Hewlêrê em ê te bibînin. Spas heyat.